Ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş be bînerên hêja. Îro 10 Hezîran 2026 roja çarşemê ye. Em ê ji we re bultena danê saet heftan pêşkêş bikin piştî vê navberê. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja îro em ê ji rewşa koçberan dest pê bikin ji ber ku karwana heştemîn ya koçberên Efrînê êdî vegeriyane li ser warê xwe. Kêliya ku koçber bi rê ketin endamê nûnerê hikûmeta demkî ji bo şopandina peymana 29 Çileyê Doktor Muzafar Ebdî û Cîgirê Fermandarê Hêzên Ewlekariya Hundirîn yê Parêzgeha Hesekê Mehmûd Xelîl jî li kêleka koçberan bûn, li gel wan amade bûn. Li wir jî bersiva pirsên rojnamevanan dan. Mustafa Ebdî anî ziman ku mijara vegera koçberên bajarên din di rojeva wan de ye. Mehmûd Xelîl jî destnîşan kir ku hîna derdora 1200 malbatên koçber wê li Cizrê bimînin heta ku rewşa wan zelal bibe. Her wiha Xelîl got her kes li benda vegerê ye û wê her kes jî vegere. Ê ku ji Efrînê hatibûn li Qamişlo û Hesekê dieyîşîn ev 10 salê wana wê vegerin mala xwe. 1700 mal nêzîka 1700 malî ye. Ew malbatana wê vegerin malê xwe înşallah bi selametî û eman bigihêne cihê xwe. Dawî ye doktor fewcê dawiyê. Fewcê dawiyê jî yê Efrînê. Ema wekî di ê Serê Kaniyê hene, ê Şehba hene, ewana jî di wextekî di de em ê wana jî vegerînin. Asa mihafizê Reqa ew tekeful kiriye ew ê wana vegerîne. Ew îşê wana sahal e û hejmarê wa jî hindik in, ne pir in yanî. 8720 malbat êdî hejmarek wisa bûye. Lê hîn hejmarekî hezar û nêzîkî 200 300 malbatê me mane. Ew malbatê mane jî zarê we hîn di nav qewetê eskerî de ne, di nav asayîşê de ne. Li virê ji bo rewşa aborî li vê derê hinek mane. Lê dema pêş de daxwaziya we hene ew jî bizevrin. Lê wek retil ne, wek malbat çi mişkila we nîne çi wextî dixwazin ê vegerin Efrînê. Lê wek penaber êdî ev retlê dawî ye, mesela penabertî Efrînê li vir êdî bi dawî dibe. Ne her kes li benda vegerê, ne tenê Girê Spî û Serê Kanî û Reqa. Hêviya me û daxwaziya me ye hemî miletê Sûriyê li bajarê dîtir jî penaber bizivirin bajarê xwe. Lê mesela çûndina Serê Kanî hîn meselekî emnî heye, meselê mayîna li wê derê heye, mesela paqijkirina mayîna heye. Em naxwazin piştî hewqas sal ji penabertiyê bizivin ser axa xwe û qezak çêbê zirarekî bigihîje însanên me. Em dixwazin piştî hewqas sal bizivirin ser axa xwe bi selametî bizivirin. Berî bînerên hêja piştî heşt salan di ser dagirkirina Efrînê re dengê çapemeniya azad careke din ji wir tê. Ronahî TV li warê Zeytûnan bû. Dema karwana heştemîna koçberên Efrînê gihişte warê xwe Efrînê, kamerayên me yên Ronahî TV jî li wir di qeydê de bûn. Nûçeya me a niha em bênin li ser ekranan ne tenê rêwîtiya koçberên Efrînê ya ji Cizîrê ber bi Efrînê ve ye, ew di heman demê de nûçeya rêwîtiya di bîranîneke kûr de ye, ji ber ku beriya heşt salan hinek hevkarên me yên weke Şerîf Mihemed jî yên ji wir derketî îro li wir ekîba me ya Ronahî TV pêşwazî kirin. Çîroka wêranî, berxwedanî û jinûve zindîbûna jiyanê ya niha li Efrînê em ê bênin li ser ekranan ji ber ku nûçegihana me Ciwana Cuma li Efrînê bû û ji wir jî radigihîne. Ronahî TV îro li Efrînê ye. Li derdora Darê Zeytûnê ye. Bi gelê Efrînê re ku îro heştemîn an ku dawîn karwanê ku ji kantona Cizîrê ber bi Efrînê de hat. Îro em li ber bêhna zeytûnê ne. Ev ên dîmenên rasterast in. Bînerên hêja ekîba Ronahî TV niha li naverasta bajarê Efrînê ye. Her kes îro di pêşwaziya karwanê dawî ku ji kantona Cizîrê hatî ber bi bajarê Efrînê de. Coş û heyecanekî nenormal niha li vê derê tê dîtin. Bi def û zirneyê pêşwaziya xelkên ku ji kantona Cezîrê hatî dikin. Ez werim vê derê. Xêratina te dikim. Gelek spas. Tu çawa yî? Baş sax be. Çawa Tu nû hatî yan tu berê? Na ez heyvek li vir im. De baş e tu hatî pêşwaziya kê? Hatime ji bo gelê xwe. Pêşwaziya wan û spasiya we dikin. Ji bo ew kerwanê toliyê jî em spasiya we dikin û hemû mentiqê miletê me Cezîrê jî em spasiya wan dikin ê bûye alîkar heyanî niha. Rewş li Efrînê çi ye? Rewş. Rastî jî tedî em li Cizîrê bûn. Me digot em ê çax vegere Efrînê ne. Em hatin li ser axa welatê xwe û îro jî em kerwanê heştemîn ê dawî bes bar dikin. Em pêşwazî dikin. Bi rastî jî Heşt carine, heşt car miletê lê ema her carê rihê Efrînê bêtir dibe. Ew xwe şik dibe Efrîn bi miletê xwe. Îro jî milet cara din hatiye. Te kijan Efrînî bibînî rûyê li ser kenê wî û li ser rûyê wî ken heye yanê. Em nizanin arda çi bêjin rastî jî yanê hestên me nikan tişta bêjin em kêfxweş in. Îro milet dê bavê me ne, xwişk û birayê me ne bi hesret mabû. Ev neh sal in e. Di çar cara di kuşberê de yek jî ez bûm yanê di wê kuşberê di zehmetê de lê ez dixwazim bi spasîk bi taybet ji miletê Cizîrê re bikim. Miletê Kobanê re bikim. Ji Dêrikê de bigir heya Serêkanî heya Kobanê heya Hesekê spasiya wan yek bi yek dikim. Wan deriyê xwe ji me re vekir. Wan hindirê dilê xwe ji me re vekir. Em pêşwazî kirin û em demekî baş li wir man. Ew du car ez hatime koçberkirin. Bes ev miletê ku niha dizivirê ez bawer im ev cara çaremîn e, pêncemîn e. Yanî Efrîn heye, Şehba, Efrîn, Şêx Meqsûd, Şehba, Heleb, Cezîrê, Kobanê. Bes dîsa hisekî gelekî xweş e. Teban eva hemî kar û barê ev hevalê me yê qehreman. Ev rêveberiya me li ji Qamişlo û ji Kobanê û ji her derê ku derfet vekirin ev milet vegerê erdê xwe, vegerê malê xwe, vegerê yanê kar û bar. Spas. Spas. Gelek spas. Gelek spas ji bo te. Gelek spas. Gelek spas. Ez kêfxweş im. Îro rastî jî Dema ku em gihan bajarê Efrînê dema xelkê dît ku Ronahî TV gihaye bajarê Efrînê pir kêfxweş e û xwest ku di riya Ronahî TV re gelek peyamên cûr bi cûr ku di nava va çend roja de em ê li vê derê bigerin em ê dengê gelê xwe, rewşa wan ji nêz ve bişopînin û ji bo we rakihînin. Berê bînerên hêja ev dîmenên ji aliyê kameraya Ronahî TV û nûçegihana me Ciwana Cuma ji nava bajarê Efrînê ragihandî piştî heşt salan ji dema êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiya li ser Efrînê û êdî koçberbûna xelkê Efrînê ve ev cara yekeme weke ekîba Ronahî TV jî bi awayeke rasterast ji nava bajarê Efrînê Raporteke bi vî awayî em tênin li ser ekranên we û ji niha pê de jî wê hewl bidin careke din mîna demên derbasbûyî ji Efrînê agahiyên herî dawî ya rewşa herî dawî ya gelê xwe yê li wir bi we bînerên hêja re parve bikin. Em ji Efrînê berê xwe bidin Kobanê û bi Kobanê em dewam bikin. Li Kobanê jî li bajarê Kobanê sala perwerdehiyê ya 2025 2026 an bi dayîna bawernameyan bi dawî bû. Xwendekaran îsal bi materyalên Rêveberiya Xweser a bi zimanê Kurdî û Erebî perwerdeya xwe dîtin. Bi giştî jimara xwendekarên li Kobanê û gundewarên wê 72,300 xwendekar bûn. Endama Koordînasyona Perwerdeyê ya Kobanê Fatma Şêx Osman diyar kir ku sala perwerdeyê ji bo serkeftî derbas bûye. Îro sala xwendinê bi dawî dibe li Kobanê û gundewarên Kobanê. Xwendekarên qonaxa seretayî, navîn navîn amadehî karnameyê xwe werdigirin. Em bêjin bi ji devla xwendekarên refa neh û bekelorya ji ber ku ewna yê amadehî ne an em bêjin xwendekarên bawernameyê wê bigirin demên pêştir e. Rastî 2025 2026 ne salekî normal bû piştî li ser herêma bi terkê Kobanê derbas bû. Saleke di zor û zehmetiya de, di dorpêçê de, di şer de, di berfê zêde de li ser xwendekaran derbas bû em bêjin. Saleke ku ew şer û dorpêça. Bandor li ser proseya perwerdeyê gelekî kir. Belkî li hin deveran em bêjin ji ber rewşa şer koçber derbasî dibistana bûn wekî em bêjin dibistanê bajêrê bi xwe de koçber derbas bûn. Ew xwendekarên qonaxên seretayî dibistanên seretayî bûn ji xwe. Ew xwendekaran hinekî ji proseya perwerdeyê dûr ketin. Lê pişt re bi dawî em ê berî sala xwendinê bi dawî bê bi her du heyvên wê bi dawî hinekî ew tişt hatine derbaskirin em bêjin. Zextekî mezin li ser xwendekaran bû, ser mamostan bû ta ku en kêm yanî ku mitriyal xilas nekin lê hema bervedawî ew mitriyala biçe. Giştî encam baş bû tevî zor û zehmetiyan, tevî şer, xwendekar, mamoste berxwedan ta ku ew proseya perwerdeyê sala 2025 an 26 an bi dawî kirin. Îro jî encamê wê xwendekarê me giştî karnameyê xwe digirin. Em bi vê munasebetê kêfxweş in. Û em serkeftinê ji hemû xwendekarê xwe re dixwazin û em sala xwendinê jî li wan pîroz dikin. Bi hatina demsala havînê re nexweşxaneyên nexweşiyên zarokan êdî zêde bûne. Nexweşxaneya Gel ya bajarê Hesekê di nava şert û mercên giran de ye tenê Di meha derbasbûyî ango di meha Gulanê de 28 hezar nexweş pêşwazî kirine. Piraniya wan nexweşan jî hema bi ji hemû zarok bûn. Ji ber vê yekê ji Rêveberiya Nexweşxaneyê ji Rêveberiya Tenduristiya Hesekê xwest ku destê alîkariyê dirêjê wan bike. Her weke dibêje ku barê nexweşxaneyê hinekî sivik bibe, pêdiviya bajarê Hesekê bi vekirina nexweşxaneyeke taybet a bi zarokan heye. Temaşevanên hêja îro me serdana nexweşxaneya gel a bajarê Hesekê kiriye. Çingî ku di heyva derbasbûyî tenê de wan 28 hezar nexweş pêşwazî kirine. Hejmareke mezin e li kêleka Destê alîkariyê ji bo vê nexweşxaneyê pir kêm e. Rêveberiya nexweşxaneyê dibêje ew bi hewcedariya alîkariyê ne. Bi taybet îro ez di nava beşê zaroka de me ku li vir wek hûn dibînin hijmarek zarok hatine pêşwazîkirin lê di nava şert û mercên zehmet de û kêmasiyên heyî Ew heta ji wan tê destê alîkariyê dirêjî van zarokan dikin. Rêveberiya nexweşxaneyê dibêje heta vê kêliyê di nava bajarê Hesekê de nexweşxaneya zarokan taybet nehatiye avakirin. Ew jî barê wan zêde dike ku îro di havîn hatiye. Nexweşên zarokan pir bûne. Bi wan re jî beşê zaroka taybet yê di nexweşxaneya gel de rastî zehmetiyan tên. Çingî ku çel textên ku pêşwaziya zarokan dikin ew bêjin hemû hatine bicîkirin. Ji ber wê jî wan hin beşên xwe yên di di nexweşxaneyê de vekirine û pêşwaziya zarokan dikin. Li kêleka ku di nava bajarê Hesekê de Nexweşiya sorka di nava zarokan de belav bûye, ev jî nexweş rewşa wan bi taybet gi zarok bin giran dibe, çingî ku parastin jê re lazim e, lê ew heta ji wan tê destê alîkariyê dirêjî van zarokan dikin, îro zêdeyî çel zarok di vî beşî de ne, hema bêjin cî nemaye, ji ber wê jî rêveberiya nexweşxaneyê dibêje. Bajarê Hesekê di zûtirîn dem de bi hewcedariya nexweşxaneyeke taybet bi zarokan e. Niha jî rêveberiya nexweşxaneyê Doktor Salar bi me re ye, ew ji me re zelal bike. Nexweşxana Hesekê gelkî zehmet e, ji ber hejmarê kesê ku tê meşfa me gelkî pir e. Em qudreta xwe kişî dixin vê meşvahan de bi endamê me, bi textorê me em dixwazin xidmeta nexweşê xwe bikin ema hedekî me heyî, qudrak me heyî ji ber 400 500 insan dikeve îsafa me de. 400 500 insan ne reqemek normal e. Reqemek dibê li ser bê sekinandin. Ji qîbelê Mudîriya Siha Hesekê, ji qîbelê Wîzara Siha gerek tiştnî bibin di vê meşvahanê de. Tiştnî meselen wek me got beşekî meşvak zaroka bi taybet vebe ji meşvê. derkeve, zarok li wê meşvahanê xidmak xurttir bibînin, xidmak cudetek mestir bibînin, li vê meşvahanê cîhaznî bêtir ji mer bibînin, hejmarê muqîmîna ji mer bêtir bikin, hejmarê kadira ê temrîdî û ê fenîna ji mer bêtir bikin, wek min got mustelzemat û mustehlekata ji meşvê ji mer bînin. Heya deqa îro, heya roja îro tiştekî fi'lî ji mer nehatî qedimandin. Kongra Netewî ya Kurdistanê KNK'ê encamnameya 24emîn civata xwe ya giştî belav kir. Nîqaşa çareseriya pirsgirêka Kurd li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê her ku diçe di vê çarçoveyê de jî germtir dibe. Di vê çarçoveyê de KNK'ê pêvajoya li navbera Rêber Abdullah Ocalan û dewleta Tirkiyeyê de jî weke derfeteke dîrokî nirxand. KNK'ê bang kir ku pêşiya Rêber Abdullah Ocalan were vekirin û got, Dem dema yekitî, çareserî û azadiyê ye. Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê di şeş û heftê Hizêranê de 24 emîn Civata Giştî li Holandayê li dar xist. KNK'ê encamnameya civata xwe bi daxuyaniyekê eşkere kir. KNK'ê da zanîn ku gelek kesayet û siyasetmedar ji Rojava, Başûr û Ewropayê tevlî civata wan bûn û got, Civata Giştî ya 24 emîn ya KNK'ê di demekî wisa de kom bû ku li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê nîqaşên germ yên li ser çareseriya pirsgirêka Kurd têne kirin û di vî warî de lêgerîn, diyalog, bang, kombûn û daxuyaniyên girîng hene. Di konferansa sedemîn salvegera Peymana Lozanê de ji bo xurtkirina yekrêziya navmala Kurdistaniyan biryara komkirina konferansekî neteweyî hate standin. Di civata giştî bi navê KNK'ê nameyekî ji Rêxistina Neteweyên Yekbûyî re bê şandin ku gelê Kurd wekî neteweyekî bê dewlet bê naskirin û bi statoya dewleta çavdêr li Neteweyên Yekbûyî bê temsîlkirin. Civata Giştî ya 24 emîn ya KNK'ê pêvajoya li Îmraliyê ya di navbera Birêz Ocalan û dewleta Tirk de bi erînî dibînê û piştgiriyê lê dike. Ji bo vê jî encamnameya KNK'ê wiha ye. Ji bo ev pêvajo bi awayekî serkeftî bigihê encamekî baş, em ê jî wekî KNK'ê ji aliyê xwe ve hemû derfetên xwe bi kar bînin. Her wiha em bang li rayedarên dewleta Tirk dikin û dibêjin vê derfetê ji destê xwe nerevînin. Ji bo bikarê vê pêvajoyê pêş ve bibê, pêşiya Birêz Ocalan vekin û serbest berdin. Bang li partî û rêxistinên siyasî, saziyên medenî, rewşenbîran û bi giştî gelê me dikin ku li hemberî êrîşên dewleta Îranê li ser bingeha yekîtiya netewî rawestin û helwest bigirin. Parastina destkeftiyên Şoreşa Rojava karekî sereke ye. Weke berê ev rewş wê di rojev û plansaziya KNK'ê de cihê xwe bigirê û wê bê şopandin. Em dixwazin destkeftiyên Kurdan li Başûr firehtir bibin û bikevin xizmeta hemû Kurdistaniyan. Dem dema yekîtiyê ye, dem dema çareseriyê ye, dem dema azadiyê ye, dem dema xebatê ye. Dem Partî encamnameya Konferansa Rêveberiyên Xwecihî yên Demokratîk ya li Amedê eşkere kir. Di encamnameyê de hate gotin çareseriya krîzên Tirkiye û Rojhilata Navîn di demokrasiyên xwecihî û civaka komînal de ye. Her wiha banga azadiya fîzîk ya Rêber Abdullah Ocalan, rakirina qeyûman û naskirina qanûnî ya sîstema hevserokatiyê kir. Konferansa Rêveberiyên Xwecihî yên Demokratîk a dem Partiyê ku di heşt û nehê Hezîranê de li Amedê hat lidarxistin bi dayî bû. Konferans bi beşdariya nêzîkî 450 kesan pêk hat. Di encamnameya konferansê de hat diyarkirin ku li dijî şêwaza rêveberiya navendparêz a Tirkiyê, demokrasiya xwecihî û rêveberiya gel bingehê çareseriyê ne. Dem Partî got. Nesil devrine geçmemiz gereken bir dönemde, bir yüzyılda yaşadığımızı buradan belirtmek istiyoruz. Gel di hilbijartinên 31 Adara 2024 an de bi awayekî eşkere siyaseta qeyûman red kiriye û desteseriya qeyûman têk biriye. Di encamnameyê de daxwaza paşvekişandina qeyûmên heyî û betalkirina madeya qanûnî ya ku rê li ber tayînkirina wan vedike dubare kir. Di beşa pêvajoya siyasî de konferansê bal kişand ser rola Rêber Abdullah Ocalan. Hat gotin ji bo pêşveçûyîna pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk divê şert û mercên xebatê yên azad yên Ocalan werin pêkanîn û statuya wî were diyarkirin. Dem Partî her wiha daxwaza naskirina qanûnî ya sîstema hevserokatiyê kir. Bi giranî bidin ser xebatên zarok, ciwan, perwerdehî, ziman, çand, huner, tenduristî, aborî û ekolojî. Qadên hilberînê divê bên. Li gorî encamnameyê, hevserokatiyek ji girîngtirîn destkeftiyên têkoşîna azadiya jinan e û divê di serî de di qanûna şaredariyan de cih bigire. Konferansê, şaredariyên demokratîk weke navenda avakirina civaka komînal pênase kir. Li gorî vê nêrînê, komîn şaneya bingehîn a demokrasiyê ye û şaredarî jî cihê rêveberî û îdarî yê komînê ye. Di dawiya encamnameyê de hat gotin birêveberiyên xwecihî yên demokratîk, geşkirina demokrasiya xwecihî, desantralîzasyon û avakirina civaka demokratîk armanca bingehîn a serdema nû ye. Dem Partî diyar kir ku bi sloganê Birêveberiyên xwecihî yên demokratîk ber bi civaka komînal ve dê têkoşîna xwe ji bo demokrasiya herêmî, beşdariya gel û civaka demokratîk bidomîne. Nerazîbûnên li hemberî rewşa aborî û buhabûna sotemeniyê ya li Sûriyeyê dewam dike, xebatkarên dezgeha avê li gundewarên Dêra Zorê dibêjin ku paşguhkirina xizmetê û nebûna mûçeyan ziyaneke mezin li wan û karê wan kiriye. Karmendan diyar kirin ku di dema rêveberiya xweser de wan meh bi meh mûçeyên xwe digirtin û rastî vê paşguhkirinê nedihatin. Bi gotina wan paşguhkirina karmendan û stasyonên dê bibe serdema qutkirina ava vexwarinê li ser sedhezaran kesî. Her weke karmendan hişyarî da ku eger ev kiryar dewam bikin û neyên çareserkirin dê sektora avê bi pirsgirêkên zêdetir re rû bi rû bimîne. Ev kes ji Şedadê ye û Nerazibûnên xwe li hemberî buhabûna sotemeniyê tîne ziman. Ew dibêje ku wan digot qey dema hikûmeta heyî bibe serwer dê ji hêla aborî re rihettir bibe lê tişta çêdibe berovajî ye. قلنا بكره ان شاء الله الدوله بس تسيطر على المنطقه الشرقيه وتسيطر على ابار النفط الا تخلينا نسبح بالمحروقات بالبنزين بالمازوت بالنفط الا ان والله يعني لتر البنزين 12000 ليره سوريه وعلى صعود. غدا الولادي واحنا على بيار النفط. 7000 ليره هاي. 7000 ليره واحيانا نطبخ على النار يعني الله نشغل اكياس نايلون ونشن على النار نطبخ من غلات المازوت والبنزين والكاز. Belê bînerên hêja niha jî çend nûçeyên têkildarê rewşa li Rojhilata Navîn û aloziya heye em ê bêne li ser ekranan lê destpêkê em ê ji sînorên Sûriyeyê dest pê bikin. Komeke leşkerî ji hêzên hikûmeta demkî ya Sûriyeyê gihişt ser sînorê di navbera Sûriye û Libnanê de. Çavdêra Sûriya Mafê Mirovan dibêje ku ev hêza leşkerî doh li herêma Qisêr a gundewarên Humsê bi cih bûye. Her wiha da zanîn ku bi sedan ji komên çekdar û çekdarên biyanî li bajarê Qisêr û derdora û li ser xeta sînorê Sûriye û Libnanê belav bûn. Li gorî çavdêriyê çek û cebirxaneyeke zêde bi van çekdaran re heye û hevdemê wê seferberiyek li herêmê rû dide. Çavdêriya Sûriyeyê ya Mafê Mirovan di meha Sibatê de gotibû ku çekdarên Ozbek li çend deverên nêzîkî sînorê Sûriye û Libnanê belav bûn. Berî wê jî Serokê Amerîkayê Donald Trump gotibû ku dê bihêle Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê Ehmed El Şera şerê Hizbulaha Libnanê bike. Belê agirbestek hebû lê çek bêdeng nebûne, aloziya li Kendavê deha şevekê de gihişt asta lûtkeyeke nû Dewletên Yekbûyên Amerîkayê li navendên leşkerî yên Îranê xist, Tahranê jî bi mûşekên balîstîkê bersiva êrişên Amerîkayê de li Bahreynê dengê sirenan û li Kuweytê jî pergalên parastina hewayî hatin aktîvkirin. Ji ber vê yekê pirsa gelo pêleke nû ya şer li herêmê dest pê dike tê kirin. Şev tarî bû, Îran û Amerîka li hev sor bûn. Agirbesta nazik a li Rojhilata Navîn careke din têk diçe. Di wextekê de ku alî hevdû ji êrîşan tawanbar kin de, asta hişyariyê li herêma Kendavê bilind bû. Fermandariya Navendî ya Amerîka Centcomê ragihand ku wan li beramberî xistina helîkoptereke Amerîkî li peravên Omanê êrîşî xalên radarê û navendên kontrolkirina bejayî yên Îranê kiriye. Rêveberiya Washingtonê operasyon wekî bersiveke sînordar parast. Two ways depends on the way you ask the question. No longer has a lot of people that were leading the country into very bad places. Back to the internet because they're getting clobbered. Their economy is uh, in free fall. They have 250% inflation. Serokê Amerîkayê Donald Trump Berê diyar kiribû ku wê bersiva tolhildana xistina helîkoptera Apache bê rakirin. Dibe ku Amerîka ji nû ve êrîşî navendên elektrîk û pirrên li Îranê bike. Bi vê gotina xwe, Trump diyar kir ku danûstandinên di navbera aliyan de rawestiyaye. Wî roja çarşemê di hevpeyvînekê li gel Fox Newsê de gotibû, Dibe ku ez berdewam bikim. Derfeteke wan hebû ku peymanekê îmze bikin û sax bimînin. Îranê ragihand ku li bajarê Sirik derdora wê û girava Qeşim a li nêzî Tengava Hurmuzê teqîn çêbûne. Ajansa nûçeyan a Tesnîm ragihand ku du depoyên avê li Sirikê bûne armanca êrîşan û xetên ava vexwarinê qut bûne. Tehranê jî bi lez bersiv da êrîşa. Medyaya Îranê ragihand ku baregehên Amerîka li herêma Kendavê û Urdunê bi mûşekên balîstîk hatine armanckirin. Li Kuweytê jî pergalên parastina esmanî hatine çalakkirin û li Behrênê dîsa siren hatine bihîstin. و در صورت تداوم تجاوز و شرارت Her wiha hatiye îdîakirin ku artêşa Supayî Pasdarên Îranê êrîşeke bi dronan li ser baregeha Flota Pêncemîn a Amerîkayê li Behrênê kiriye. Di vê navberê de artêşa Urdunê ragihand ku pênc mûşekên Îranê hatine astengkirin û li esman hatine bêkêrkirin. که دیگر تکرار نشود. این که ما میگوییم آتش بس نمیخواهیم نه به این دلیل که دنبال جنگ هستیم. Wezîrê Derve yê Îranê Abbas Araqcî got, Hêzên me yên çekdar wê tu êrîşekê bê bersiv nehêlin û peyamek ji Washingtonê re şand, Eger hûn dixwazin ewle bin, ji herêma me derkevin. Li aliyekî din, rêveberiya Trump îdia dike ku deriyê dîplomatiyê tevî hemû aloziyan vekirî dimîne. Lê belê şerê ku zêdetirî sed rojan e dewam kiriye, Bi her roja ku derbas dibe, hêviyên ji bo agirbesteke mayînde li herêmê qels dibe. Wezareta Derve ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê êrişên Îranê yên li ser Kuwêt, Bahreyn û Urdunê şermezar kir û aramiya wan welatan weke aramiya tevahiya herêmê bi nav kir. Hikûmeta Demkî got ew êrişên ku çavkaniyên wan Îran in û tê de Kuweyt, Bahreyn û Urdun hatine armanckirin şermezar dike. Her weke destnîşan kir ku ewlehî û aramiya van welatan beşeke bingehîn ji ewlehî û aramiya tevahiya herêmê ye. Di heman wextê de dibêje ku ev êriş gefê li jiyana sivîlan dixwe û herêmê bi alozî û rageşiyê ve dehf dide. Berî wê jî Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump gotibû ku dê bihêlin Ehmed El Şera şerê Hizbullahê bike. Lewra çavdêr dibînin ku ev daxuyaniya Şamê çêkirina zemîna beşdariya şer e. Amnesty International Rêxistina Efwê ya Navneteweyî ji ber kiryarên Îsraîlê yên li dijî Filistînê bang li dewletan kir ku têkiliyên xwe yên bazirganî, malî û sazûmanî pê re bi dawî bikin. Rêkxistinê bi daxuyaniyeke ragihand ku civaka navneteweyî li hemberî sûcên ku Îsraîl dike gavên bi bandor navêje û got, Lewma hikûmeta Îsraîlê bêhtir teşwîq dibe ku li xaka dagirkirî polîtîkayên êrîşkar bimeşîne. Li gorî rêxistinê, bi taybetî li Şerîaya Rojava koçberkirina Filistîniyan û berfirehbûna kontrola Îsraîlê zêde bûye. Di raporê de hate gotin, hikûmeta Îsraîlê desteserkirina Şerîaya Rojava ji xwe re kiriye armanceke vekiriya siyasî. Amnesty International diyar kir ku bi taybetî civaka Filistînî ya li geliyê Urdunê û girên El Halalî yên Başûr di bin gefeke cidî de ne û bang li civaka navnetweyê kir ku destwerdana lezgîn bike. Di daxuyaniyê de hate gotin, Bi sinorkirina têkiliya aborî yên bi Îsraîlê re wê têrê nekin û divê pêkanînên li ser rayedarên Îsraîlê yên ji kiryaran berpirsyar in bê ferzkirin. Li gorî daneyên rêxistinê ji çileya 2023 an heta Nîsana 2026 an herî kêm 117 gundên Filistînî guhertina demografiyê yên mecbûrî hatiye kirin. Belê di vê navberê de destê rêveberiya Moskowê jî ji hebûna cihên wê yên li Sûriyeyê nabe. Rûsya dixwaze navendên xwe yên leşkerî yên li Sûriyeyê ji nû ve ava bike. Rêveberiya Moskowê jî diyar kir ku ew ê vê yekê dinirxînin. Berdevka Wezareta Karên Derve ya Rûsyê Maria Zakharova di daxuyaniya çapemeniyê de got, Moskow li ser ji nû ve avakirina navendên xwe yên leşkerî yên li Sûriyeyê nîqaş dike. Girêdayê mijarê, Komîteya Hêzên Çekdar a Parlamentoya Amerîkayê pêncê Hezîrana 2026 an hinek guhertin ji bo budçeya Wezareta Parastinê ya Amerîkayê pejirand. Ji wan guhertinan ji Pentagonê hate xwestin ku raporên asayî li ser siberoja hebûna leşkerî ya Rûsyeyê li Sûriyeyê amade bike. Wezîrê Karê Derve yê Rûsyeyê Sergey Lavrov çend meh berê ragihand ku welatê wî bi hikûmeta demkî ya Sûriyeyê re derbarê jinûve avakirin an jî jinûve bicihkirina navendên leşkerî yên Rûsyeyê yên li Sûriyeyê de hevdîtinan dike. Lavrov anî ziman ku Sûriyeyê eleqeya xwe ya ji bo dewamiya hebûna Rûsyeyê nîşan daye lê bi rengeke nû ku li gorî guhertinên û şertên û mercên heyî. Hebûna leşkerî ya Rûsyeyê li Sûriyeyê bi giranî li Baregeha Hewayî ya Humeymîn ya li parêzgeha Lasqiyê û Baregeha Deryayî ya Tartûsê ye. Berê bînerên hêja di wexteke ku ev yek diqewimin de vê carê di navbera dewleta Tirkiye ango em bêjin dîsa pileka şerê gotinan di navbera Serokkomarê Tirkiye Erdogan û Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu de dest pê kiriye. Erdogan Îsraîl weke gefekê li ser mirovahiyê pênase kir û got, Operasyonên wê yên li Sûriye û Libnanê gefê li ewlekariya Tirkiyeyê dixwe. Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu jî bersiv daye û got, Tu Kurdan qir dike û piştgiriya terorê dike, tu yê herî dawî ye ku behsa exlaq bikî. Erdogan li Parlamentoya Tirkiyeyê destnîşan kir ku ewlekariya Tirkiyeyê ne li Hatayê lê belê li Heleb, Şam û Beyrûtê dest pê dike. Erdogan behsa Îsraîlê jî kir û got, Êrişên li ser Sûriyê û Libnanê gihiştiye qonaxeke ku gefê li ewlekariya netewî ya Tirkiyeyê dixwe û Enqere çavê xwe ji van êrişan nagire. Erdogan plan û hewldanên Îsraîlê weke xewn bi nav kir û piştrast kir ku ew ê nehêlin ev plan bi ser bikevin. Di heman demê de got, Îsraîl li hemberî Filistîniyan qirkirineke sîstematîk pêk tîne. Serokwezîrê Îsraîlê Benyamîn Netanyahu jî bersiva Erdogan da û got, Dîktatorê nijadperest û antîsemînîst yê li dijî Kurdan qirkirinan dike, piştgiriya Hemasê dike, rikberê xwe yên siyasî digire, ew yê herî dawiya ku dersên exlaqî bide Îsraîlê. Her weke piştrast kir ku dê Îsraîl bi rêya artêşa xwe li dijî Îran û hevkarên wê bixebite û destnîşan kir ku ev li ser Rojhilata Navîn û cîhanê gefeke mezin e. Zirveye bizzat katılacağının açıklanması ittifakın insicamı bakımından. Li hewşa avahiya dadê ya li bajarê Qamişlo îro agir bi trafoya elektrîkê ket di encamê de ziyanên madî rûdan. Ji bo destwerdanê tîmên agirkujiyê tavilê berê xwe dan cihê bûyerê û şewat berî ku berfireh bibe vemirandin. Li gorî agahiyan di bûyerê de tenê ziyanên madî li trafoyê bûne. Xelkê bajarê Qamişloyê nerazîbûnên xwe yên li hemberî kombûn û zêdebûna gemarê ya li nava bajar nîşan dan. Xelk dibêjin erebeya komkirina gemarê dereng tê û destnîşan dikin ev gemar dîmeneke nexweş ya li nava bajarê Qamişloyê dide çêkirin. Lewra daxwaz ji şaredariyê kirin ku vê pirsgirêkê di zûtirîn demê de çareser bikin. Ji bala li vir dibe rê nîv terektor derma li vir çêdibe her alî heyatê yaxî giş mêşên û hema li vê demê dî heşerat jî di nav de bûn. Yanî karê wê ne wekê berê yê tê bes ne wek berê yê. Yanî ne çileyî jî. Hema her du roja roja siya rokê erê rokê na ku ev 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 wilo ser ev ku nekedise kom nebe. Ji eydê de û ji berî eydê de jî yanî heya niha gelek gemar gelek gemar heye. Xwedê em bi hêvî ne yanî yanî ki vê gemarê rajîne ji ber dinya germ e û Xwedê ev gemar bêhnê derdixînin, tehdê digihîne însan, nexweşiyê çêdike. Em bi hêvî ne zane hebek miqatebûn yanî bidin wî bajê nayê deh sê ro çar ro pênc ro ê vê dema helatin gemara xwe davêjin pir dibe. Yanî nisba az balê zanî dikan ev gemara han nisbakî gelekî mezin çêdibe. Yanî sê çar seyare ê belediyê bên ji sibê heya nîro xela jî nakin. Ji ber pir bûyî goxitê gina sibaha zû hero bihatana raştanayê hindik bû. Çê nedibû ev ev gemar gelek. Hindik bû wê raştanê tade jî nedigiya milet jî jîro pê dinya ha bînê evê nêzîkî malê wan nêzîkî vê zibalê wê razên êma yê li ber bêhna zibalê razên feqîra. Jî bi bi gelekî jî yanî a em li vê dekê ana bisekin fêkir ana li vê de bisekinî li sirê me dixin. Yanî zibonik bê vê dekê li ba me bisekinî fêkir fêkî bi xidra bi çi bi binexîne fêkir bêhnê dikin e dimeşin. Vê dekê tije dibe yanî camêra bi xwe bi karê xwe radibin. û emelê xwe radibin vê kirça. Bes yanî vê dekê tije dibe. Yanî ji dawiya hilêliyê, ji dawiya niza ku wê dekê tê divê vir dabê vê dekê. Yanî hêvîk me ji belediyê heye û yanî daxwazîk me ji wana ke heye ku ji bo va basê me û ji bo rizqê me ku ev zibala vê dekê. Gerek çiqasî xwe bi ne wek harayî. Ev sûk e. Ev bên tê, bên alem jî aciz in. Li vî alî zibalê heye. Li ber medresa wî alî zibalê heye. Ev zibalê ev îro deh roj zibalçî nehatin ranehiştine. Ne terektorê wan ne siyarê wan. Ev çi ev tiştê hanê nabe. Paqijbûn ji her me ji giştî kar e. Wilo pîstî digire dibe derbarê sedemî sedema nexweşînî mezin di nava vî bajarî de bê belavkirin. Yanî em bi hêvî ne wekî şaredarî vêna bi cidî bigire û cîkî jêr ji dervayî bajêr bibîne. Li vê derkê em ana wekî taxa xerbî dibêjin, di hundirê vê çarçiyê de sê sê çar deverên gûlo komkirinê gemar û pîstiyê ji her deverê bajêr tê yê. Yanî cîkî jêr ji dervayî bajêr bibîne û wekî xebatkarên xwe a daha bêtir zêde bike wekî erebeyên ku di nava bajêr de vê gemarê ji didin hevdu a daha bêtir pirtir bin û Ev. Belê bînerên hêja ev demeke dirêj e ji bo YPJ'ê çalakiyên piştevaniyê tên lidarxistin. Her di nava vê çarçoveyê de pêngava piştgiriya ji bo YPJ'ê vê carê Navenda Hilala Zêrîn li bajarê Qamişlo Çalakiyek li dar xist, jin û şervanên YPJ yên ku beşdarî vê çalakiyê bûne jî piştrast kirin ku mafê YPJ di destûra Sûriyeyê de mafekê herî rewa ye, di heman demê de destnîşan kirin ku ew ê ji du pêkanîna vê dozê ya piştevaniya YPJ û mafê wê jî venegerin. Em hatine ji bo şanoyê ku piştgiriya YPJ'ê îşte hebûna YPJ'ê temaşe kirin. Ez dixwazim hinekî hestê xwe ji bo îşte wek jineke YPJ'ê, wek jineke ku îşte parastina bajarê xwe ji bo gelê xwe bînim ser ziman. Hanî em meyze dikin mesela pir êrîş û îşte dibêjin ya noqt û tafê dujmin îşte hevaleke jin e, hevaleke YPJ ye. Ji ber vê jî yanî ev qas sal me ber xwe da û tabî em ê ber xwe jî bidin. Wek hevalên YPJ'ê hebûna xwe tenê wek nav yanî nabînin. Yanî mesela pêwîstiya vê gelî bi parastin îşte dema êrîşa dijmin çêbû wek parastina gel em viya di xwe de dibînin û tabî ev erka me ye û jiyana me de mecbûriyet e ku îşte em gel parastin yan bajar parastin îşte bajarê xwe nedan dest dijmin. Ez im bêjim yanî heger rastî jî gelê me an jî îşte ciwanên me ne li piştê me bin yan jî ne li kêleka me bin tu carî yanî em jî nikare rê xwe bimeşin an berdewam bikin. Yanî ez bang li hemû ciwanan dikim, hemû jinên ciwan dikim ku îşte li kêleka me bin û em bi hevdû re bimeşin û tu carî. Ji bo piştgiriya quwetê me ya eskerî YPJ. Ev demek dirêj heye em derdikevin hem kolanan piştgiriya wan dikin hem meşa hem daxuyaniya. Ji bo vê yekê em wek dayik taybet wek dayik ji ber hem keçê me ne hem eskerê me ne wek jin ji bo vê yekê em piştgiriya wana dikin. Ji ber di destûra Sûrî de em dixwazin wek quwetê me yê eskerî YPJ em wana wek gotibê destûrê de em mafê wana misoger bikin. Ji bo vê yekê jî. Em heya nuqta dawî wek jin, wek dayik em ê piştgiriya xwe bidin quwetê xwe yê eskerî jin. Em ê piştgiriya wana bikin û em ê li pişta wana bin. Slogana me yî ewil û dawî ji ber jin jiyana azadî û ji ber yanî bê jin jiyan nabe bi rastî. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bibînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.